Hîn razî bûn bi daxwazên Şamê ku bi rêya nûnerê Amerîka Tom Barakî gihandibû. Wela ew bû yanê yanê mijarê rêkeftina ya lihevkirina 18 vê mehê a ku çêbû di çerçeva wê rêkeftinê de yanê hinek nêrîn hatin çawa pêk werin ziraviyê wê çi in hinek vê de nîqaş çêbû û girîng bû. Yanî hebûna Amerîka di wek nav wek garantor yan jî wek navên em bi xwe girîng dibînin. Yanî herî kêm di çerçeva pêkanîndina wê şopandine heta ku pêk were mesela viya hebûna wan girîng e. Ji bo wê jî nêrîn ji wan hat ku me bibînin, nêrîn bizanibin. Yanî Tom Barakî daxwaz kir we bibînin. Belê wana daxwaz kirin me bibînin. Ji ber piştî wê gereke çûbana Şamê jî, duhîn li Şamê bûnana. Yanî herî kêm nêrînê me ê Şam çi in, yanî xalên hevbeş çawa Me bêje çi çêbûn gehiştine çi rêkeftinê? Na yanî ew xalên berê yanî agirbest e. Her wiha saziyên dewletê ji bo di çerçeva entegrasyonê de wê çawa çêbibe. Hêlî leşkerî de em ê çawa entegrasyonê pêk bînin. Yani rêkeftinê de diyar e li ser wê esasî yani herêma Cizîr meselen yani wek parêzgeha Hesekê, Kobanê. Kurda da bimîne. Kurd yani herêmek kurdî ye û giştî yani ê ku di rêvebiriyê de mesela sazî henin aniha saziyên ê xizmetê ê ku bi rê ve dibin meselen kesên li ser kar hene bi salayê bi rê ve birine. Çerçevakî ku xelkê herêmê bi xwe bi rê ve bibin. Yanî şert nîne îlehî tenê kurd bin. Tedî li herêmê Siryan, Ereb vana hene. Ji bo wê di vê çerçevê de wisa karibin vê herêmê xelkê herêmê bi xwe bi rê ve bibin, aliyê ewlekariya hundir ê çawa mesele were rêxistin kirin. Ên Tom Barakî got ew e vê tiştê bikin wê kar baştir rêve biçitin ew çi bû? Na, tiştekî wisa tune ye. Ewna nêrîn digirin, yanî nêrînê me çi nin. Ê xwe naxin nav de. Yanî ewna çi difikirin, ewna çi dixwazin. Yanî wek rolekî navbênkar. Ê me em çi difikirin, çawa vê rêkeftin wê pêk were. Van nêrîna mesela dibin gel Şam, Şam re jî nîqaş dikir. We çi tiştek got ji dervey wê xalê ku Şam zehmet e qebûl bike bi reya we? Niha mijarê leşkerî ew gelek zêde dikin pirsgirêk. Mijarê tedî ew rêkeftinê de jî dibêje tek tek beşdarbûn heye. Ji destpêkê de jî her nêrîn wisa bû. Di fetrekî de gotin em yanî sê firqe qebûl kirin. Piştî wê êdî hat sekinandin. Yanî Peşîman bû? Mudaxele li ser çêbûn êdî çawa bû se. Yanî di wê nuqtê de ewek çêbû. Mudaxelak bi baweriya me de mudaxelak li ser hat kirin û bi wê şêwazî rawestiya. Yanî civîna herî dawî ê komîta leşkerî wexta ku li hevdu rûniştin qebûl kirin yanî heta wexta ku em çûn bi şer'a re jî rûniştin di wê civînê de jî Emrîkî jî hazir bûn gotin sê firqe û falan û hemî ew kirin. Di dawiyê de mudaxile li ser vê meselê hat kirin. Yanî Peşîman bûn ji reya xwe. Erê. Yanî vegeriyan mijara a tek tek beşdarbûnê. Yanî her yek wê tena serê xwe beşdarî. Aniha wê çawa be? Artêşê be. Aniha jî em hewl didin yanî bi şêwazekî xelkê herêmê di nava artêşê de cî bigirin. Tek tek yan sê firqe? Wek herêmên din çawa ne? Niha meselen firqe nîne na. Herêmên din çawa hatine rêxistinkirin? Her di parêzgehek ewa wê heye. Yanî lîwayê wê hene, ferqê wê hene. Her parêzgehek vê şêwazî ya tê rêxistinkirin ev jî Wesa be. wê ewek hebe.